Belê temaşevan hêja dibe bo me yekê ji babet û pirsên gelekên hestkar dema ku ev babete şirove dikin rûmal dikin berdewam çûna şandên hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Bexda rêkeftinên navbeyna Herêma Kurdistanê û Bexdayê dest pirsên destûrî heye mafên destûrî û yasayên xelkê Kurdistanê heye ku berdewam Bexda van mafan asteng dike pabendî rêkeftinan nabe. Bexda pabendî tu tiştekê nabe. Li salên çilan, li salên hefteyan, li salên notan û li 2003yan jî Her demê ku ku rêkeftin digel Kurdan kirine, lê piştî bihêzbûna xwe bir pê xwedî kef rêkeftine pêşêl kirine, dana rexekê li dijî Kurdan rawestandine, lê hemû wan deselatan jî serê xwe xwariye ji nav çûne bi înqalab ên hevdu xwariye. Her bêguman serbor wernegirtine, tecrûbe van hemû sed salên dirûstbûna vê dewletê û çawatiya teamula kirina wê digel Kurdan wernegirtiye. Ev e meha sêyê jî hat hêşta hikûmeta Iraqê ku bêguman pêwîst e mûçê fermanberên Herêma Kurdistanê bişîne neşandiye. Destî destî bi Herêma Kurdistanê dike. Her roj hecetekê dide tê. Yanî Xwedê sebrê bide te wan hemû endamên şanda hikûmeta Herêma Kurdistanê ku seredana Bexda dikin digel vî eqliyetî teamulê dikin û gotûbêjan dikin. Tehemulê bide te. Erê êdî roj bi vî awayî ye. Mêvanekê min yê hêja heye, gelek caran me behsê vê pirsê kiriye. Birêz Kato Sadullah ew şirovekarê siyasî ye li stûdyê digel me ye. Kay Kato, hûn bi xêr bên. Li serûberê pêkînana vê hikûmetê, tu zanî esten ev hikûmete ji ber avê tîj dayî bûye. Hilbijartin Iraqê hat nekirin pê têrî salekê hikûmet nehate pêkînan. Ev hikûmete ser esasê rêkeftineke siyasî hate pêkînan û girê vekirina vê girêkê jî li serê bilind bû ji aliyê Serok Barzanî ve bû. Lê ev hikûmet heta vê gavê jî pabendî rêkeftinan nebûye, pabendî destûrî nebûye, yasayê budce derçûye nayête cîbecîkirin. Henî tu vê çawa dibînî? Taban serekî ye pê xweşhal im carek dî ka kek kar ku li mêvanê Kurdistan 24 seredana min bo Kurdistanê bi rastî ji berî dê bêjin heşt neh mang ez dîsa ve li mêvanê te bîm li vê stûdyoyê. Û min êk metirsî hebî heke bîra te têtin. Min got yanî ev tehalûfa dirust bî piştî yanî kutla Sedrî xwe kêşay ji hemî emeliya siyasî bi rastî min bawerî ew çendê dî nebîye ku ev îtîfaqa ku me li gel wan a kirî û hikûmet hatî teşkîlkirin wekî te gotî Û te diyar kirî heger ne Serok Barzanî ba hikmet teşkîl nedibî. Belê ew teşkîle jî wextê xwe de ke min pisyara Serokwezîranî kirî cenabê Kak Mesrûrî min gotê erê aya zeman çi ye? Ewî gotî ku we'dê dayn û îmzayê dikirîn û ku hemî tiştekê cê be cê bikin gel me Ser ewî diyo distûrî yanî heseb distûrî ku me nevê tiştek bête çêkirinê dijî distûrî bidin. Belê piştî ev e heşt neh mang tebîî borîn û derbas bîn û çi doxe û kêşe û ew nîne li Bexda mesen bêjîn ev kutlêt şîî hemî pêk ve ne. Mixabin yanî bi rastî du tiştê heye min divêt ez ron bikim. Êk dewrê Emrîka ku dewrekî gelek xirab e û tebîî Îran hîç li vêrê lewma em ê dibînîn ku ev doxe carek dî yanî meztir dibit û çi îhtîmamek nîne ku zextekê li Bexda bikin ku van ev mişkilê te ev doxê tenê bêne sereçarkirin. Û ev miletê me jî bi rastî ev e çend rojek e ez li Kurdistanê wek te gotî bi çi heqekê yanî hewlatiyê me ev e sê mang e du mang e ku boçê xwe newergirtî ew jî sebeb Bexda û rastî ne bes Bexda bi tenê jî û hindek mixabin mixabin û ku me dîsa be gelek cara me ev behse jî kirî her dîsa be li bernamê te de ku nav me bi xwe de yanî hindek Mixabin yanî kutlêt kurdî ew jî wesa harîkar in li Bexda bo dijî hewlatiyêt Kurdistanê. Belê kak Kato, Serok Barzanî jî berî çandekê li devera Behdînan serincayî eve bû. Got hindek alî ji bo ku partî lawaz bikin li Bexda li dijî Kurdan, li dijî destkeftên Kurdan hewl didin. Dibêje destkeftên Kurdan, ezmûnê Kurdan ev dîfaktoya serav berjewendiyên partî û berjewendiyê her aliyekê siyasî ye. Gelo ma sîraa siyasî û hevrika siyasî û milmilaneya siyasî digel hevdu di nava Herêma Kurdistanê de wê yekê tînî tu ezmûnê xwe lawaz key? Tu keyfa dijminê xwe bi xwe bînî. Taban mixabin nexêr nexêr mesela sehkê li Emrîka du hizb in hemî kes zanitin komarî ne û demokrat in şerekî şer dikin belê wextê diête mesleheta hewlatiyê Emrîkî miletê Emrîka hemî dibine êk bo trawestin bo wê meslehetê mixabin li vêrê tebîî em ji bîr nekîn jî hizbekê hey Ku li Bexda zanitin hîç wekî dibêjin nemaye çi wezn û ewî dî sibehî bibite întîxabat, zanitin dê şikestiyekî mezin înitin. Diyar e eve jî wekî dibêjin planek e û destdirêjiya teb'en welatê derewê jî li gel wan de yê teyên xaseten evê nêzîkî me û ku wenakin Rehetî û tenahî ev pêşkeftina meselen nûke evro li Kurdistanê heye divên tebîî nisbeta îlamî jî zor tesîrekî zor mezinê hey li ser herêma Kurdistanê û bilexes ser hizba Partî Demokratî Kurdistan nûke ew îlame firehtir bî ne ku bes berê me gulê dibî çend dengekê evêt ku dijî Herêma Kurdistanê, dijî pêşkeftina Kurdistanê da gulê bî da bêjin ku ev e hemî parêt Besra ne, parêt Cinûbî ne, parêt Bexda ne, pê avedaniyê dikin. Ew denge zêdetir bî, firawentir bî. Evrûke li Emrîka em gulê dibîn ku dijî hindek dengêt nahezêt heyn. Dijî Herêma Kurdistan taxivin eve ye xeterî. Yanî îlam Bo Emrîka, bo Emrîka, Emrîka nabînît, Emrîka nabînî ku berjewendiyê tê li Iraqê. Kayka tu Emrîka 5000 serbazên xwe kirine qurbanî Iraqê, bi sedan milyar dolar kirine qurbanî, li ser sênîkeke altonî teslîmê Îranê kir heta berjewendiyên tê li vêrê jî metirsiyê dane. Gelo ma xelkê Emrîka vê napirsî tev qurbanî te li pê navçî dan û take hêz, take gel yên Iraqê ku gelek nêzîkî Emrîka bûne hevpeymanên wê bûne Kurd bûne. Yek cindiyê wan li Herêma Kurdistanê birîndar nebûye. Bo ev dîfaqî ye. Hikmetê Emrîkî wextê tên yanî tête gorînê, siyaseta wan a tête gorînê. Meselen dê bînîn wextê wextê xwe de dijî Vîetnamê bî, çend qurbanî dan. Evrûke peywendiyê Emrîka li gel Vîetnamê zor bi quwet in û welatê diyê dî jî. Evrûke hindî siyasetmedarêt Emrîka ne, xaseten em ê dibînîn ev hikmeta nûke ya taze ya Bidenî bi rastî ku geleka tesewir dikir ku ev hikmeta Bidenî dê gelek piştgîriya me kitin ke Kurd bes mixabin derket zor xirabtir. Yanî ez wê roja henê min li gel kongresmanekî demokrat navê Connolly hatibî Me çavpêkeftin kir û gelek uzwekî muhîm e yanî lijnê derewe yanî peywendiyê derewe. Û min pisyarek lê kir yanî min gotê aye hîn dizanin ku ev hikmeta Bexda û li gel Îranê ku çawa rawestayne dijî Herêma Kurdistanê û ev hemî pêşkeftina li Herêma Kurdistanê û em helîfekî bi zor quwetîn gel Emrîka caba min çi da? Gotî nûke terkîza me li ser yanî em piştgîriya Kurdên Sûriye bikîn û li wêrê xeteriyê li ser me hey. Yanî ez sekinîm min got yanî ev yanî çi diaxivitin û zelamekî zor muhîm e jî yanî mirovekî gele muhîm e. Li vêrê dewrê me çi ye? Dewrê me vêtin em îlamiyên êk ya duwê evrûke ew şere nemaye ku mesen bêjîn Şerê çekî bikit wekî salet nota, salet heştiya, heftiya ne. Şer nûke şerê aborî ye û şerê îlamî ye. Belê, kewata di vî çerçivî de kay ket û xwe wekî salên hingî jî nîne gavê Herêma Kurdistanê ye, herêmeke destûrî ye di çerçivê Iraqê de, Iraqa niha li ser astî cîhanê ya muteref e, peywendiyên nêvdewletî digel Hewlêrê hene. Kewata alternatîvê Herêma Kurdistanê bedîlê wan çi eger Bexda her ser vî eqliyetê xwe Yê bêguman klasîk berdewam bî taamilê digel me. Welatê derewe xaseten Emrîka bi rastî ke waqî biaxivîn yanî hesab dikit ku Herêma Kurdistanê pişkeke ji dewleta Iraqê. Yanî mixabin yanî ku wesa tesewirê dikitin belê cêwaziyê hey ku yanî îhtîmamekê bi xelkê Kurdistanê tebîî xelkê Kurdistanê heval e dost e li gel Welatê Emrîka li gel welat wek te gotî hîç leşkerekî Emrîkî an mûezefekî Emrîkî çi cara li Herêma Kurdistanê nehatiye êşandinê an şehîdkirinê wekî em bêjin. Belê ev tiştê henê li alekê mixabin ev welatê tenê wekî Emrîka wekî Ewropa daîmen mesalihê dixwe. Deynine pêşiya hemî qurbaniya ku te çend wana kiribitin. Ev e tiştekî zor muhîm e. Vêrê vêt em jî bizanîn çawa teamilê teamila Tu zanî siyaset hemû berjewendî ye. Berjewendiyên hevbeş e, parastina van berjewendiyan e. Kewata Kurd, Herêma Kurdistanê serkirdayetiyeke hekîmane ye, hey muesesatê xwe yê di fermiyê tê, tu zanî peywendiyên wan ser astê herêmî nêvdewletiyê tê, kesên karîger in, xwedan tecrûbe ne. Kewata ew çi bikin gelo bi nêrîna te çi bedîl hebî, çi alternatîf hebî bo vê rewşê? Yanî vêtin em zor zor di îlamê de rastî em zor îlama bo biçit derewe ne bes bo meselen em bo navxweyî em ew ê dî bikîn. Ev ku ev tiştê Hemîd ê te gotin dijî Herêma Kurdistanê, dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê, ji layêt neheza, layêt evêt ku ecinde heyn û plan heyn ku vê hemî serkeftinê birixwînin, vêt em gelek tê de şûl bikîn û vêt em peywendiyê dixwe ge. Yanî meselen wextê Saddam ser hukmî em çend kesek bîn li Amerîka bes me gelek bizavit kir, Me li gel Emrîkiya taxiv, me li gel îlaman taxiv, me li gel ne bes li gel evê siyasî û evê dî me taxiv. Munezematê teyn yê evê dî vê tu biçî li gel wana baxivî, tu bi wana ron bikî, tu bêjî ku eve xelet e. Ew gele îhtîmamê vî tiştî dikin. Ne bes hind e ez biçim evroke wekî dibê kombînekê li gel Mozifekê li Wezareta Derewe ya Amerîka bikim an li gel Koçka Spî ewana plana xwe ye bes kî dê şêtin tesîrê li wan bikitin her ev munezematêt wekî me gotî yêt evêt NGO evêt li Amerîka muesesatêt behsiyêtin wek Washington Institute wek gelek munezematê dît evêt he tesîrê dikin li siyaseta hikûmetêt xwe ji derewe ya duwê jî bi rastî Vêtin em gorînê bêxînê ku kî heye tesîrê bikit wextê biçit gel êkê baxivit qenaetê bo bînitin heta nû ke ez rastî ku ez hindî li Bexda jî ku min seferê hey li Bexda bi çi şêwekê ez na ew dikim bes ke hewlatiyekî kurd û min divêtin mesleheta miletê min ev serkeftina nû ke li Kurdistanê çêbî biparêzîn vêtin ew mirove bin Bişên wextê biçin peywendiyê bikin, bişên baxivin, qenaetê bo bînin. Ne ku bes em biraderê têkîn, wekî her car em bînî wefdek, şandek dê çite Bexda û dê gerite ve û dê we'd û wu'ûda wergirit û dê eve nabitin. Vêt ez biçim ku bikime emir waqe ser wana îmza bikitin, qesa dimayekê bêşte min û bes vê hatin û çûnê li gel me bikin. Miletê me yê Yê dibînitin heqê wî ye ku ew jî bijît wekî her hewlatiyekê Belê kaka tu zor kurtî serokê hikûmetê çûy, serokê herêmê çûy, serok Barzanî çend care çûy, mezine berpirsê çûy. Peywendiyên wan yên kevnar hene di gelê serdemê şoreşê, serdemê muarizê heta vê gavê. Lê heke eqliyetek hebît van hemû tiştan qebûl neke dî çawa teamulê gel kê? Yanî ez dê pisyarê te kirinê jî carek dî dê bêjtê baş e tu bû çi çûyî li gel te hikmet te pêk înat. Bila hikmet pêk nehat. Ê we'dê day rêkeftinekê siyasî Îzan we tu yê bêjî we'dê xwe pêk naynin. Carekê du caran min got ser televîzyonê gel te min got min bawerî bi Malikî nîne. Min bawerî bi Qeys el Xez'elî nîne. Min bawerî bi yê dî nîne. Ez vê dê çawa eydî kim? Ev rûsehkê em mesleheta Amerîka li gel wana de em ê dibînîn. Ku çawa yanî peywendiyê wan xweş bên çunku mesleheta Amerîka êdî ev milîşya te êdî ev Heşdi Şe'bî ye çi moşa û êdî çi dibê saroxa wan li sefareta Amerîkî û ya dî naditin. Evêrê divêtin tu zextek dî bikî piştê re li gel wî baxivî rast e dê Serok Barzanî çitin dê we'dî dinê dê şanda me çitin mekteba siyasî dê we'dî dinê bes eve hind yanî kêm ne mixabin Tebiî hêvîdar în em em jî teban her kesek ji layê xwe ve, her hewlatiyek çi jiyanek hebe Belê kak Feto êdî rewş bi vî awayî ye ve Îraqe dibe gelek carên din jî ser bavîn. Em bizanbîn gelo di demê dahatî de dê rewş çawa bît. Kato Sadullah çavdêrê siyasî. Baş e wisa em rast e xwe bavîn. Skype xweştir e. Gelek spas. Tu bi xêr hatî bo welatê jî.